Amerîkayê yan jî bêjin gencîneya Amerîkayê Komeleya Karsaz û Pîşesazên Tirkiya bi navê TOSİAD navdar e, haydar kiriye ku bazirganiyê digel kompanyayên Rûsî neken, eger tiştekê wiha biken wê Amerîka kompanyayên Tirkî siza bidetin. Pêştir jî hûn dizanin li ser astê hikûmetê û Serokkomar bi xwe jî yê Tirkiya gotibû ew pabendî biryarên hîç aliyekî nabin di serê wan de Amerîka ew bi fermana hîç kesê naxebitin bi taybetî derheqê mijareke wiha divê Neteweyên Yekbûyî biryarê bidetin. Niha Tirkiye her tiştekî dike dike tenê armanca wan bidestxistina pare ye ji ber ku di qeyraneke kûr a aborî de derbas dibîtin. Dibêjin bi çi rê be, ji layê kê be û çawa be em ê pareyê bînin nava Tirkiyê. Di demekî de ku heft pakêcên sizayên welatên Ewropî û Amerîka li ser Rûsyê hatine sepandin, êdî ji Tirkiyê jî tê xwestin ku bazirganiyê di gel Rûsyê neketin. Lê çima ev daxwaza gencîneya Amerîka ji kompanyayên Tirkî hatiye kirin, çima rastewxo ji hikûmetê nehatiye kirin, heta çi radeyî dê Tirkiya pabend bît, eger Tirkiya pabend bît wê sizayên li ser wê çawa û bi çi awa bin, eger pabend nebîtin berjewendiyên wê yan jî qazanca wê dige Rûsyê dê çend bîtin. Ji hêjayê Beşar Aydin, aborînas û bisporê siyaseta navdewletî ji Stenbolê dipirsim. Hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Tirkiye ketiye nava nal û bizmaran. Ji aliyekî çavê wê li tilyaran dolarên Rûsye bixete nav bazarên xwe. Ji aliyekî din Amerîka dibêjîtin tu bazirganiyê dige Rûsya bikey em ê kompanyayên te siza bidin. Tirkiye dê kîjan biryarê bide bi reya hewe? Rûsya yan Amerîka? Türkiye seçenek olarak Tirkiye wekî bijarde her tim pêwîstiya Tirkiyê bi Amerîkayê heye. Sala 1950 heta niha ve ev siyaset neguheriye. Her çend li gorî konjonkturê îro Tirkiye nêzîkî Rûsyayê be, her tim hevpeymanê Tirkiyeyê bûye NATO û Amerîka. Di vê hilbijartinê de jî, di vê pêvajoyê de jî Tirkiye dê Amerîkayê hilbijêre. Ev nameya ku ji bo TÜSİAD'ê hatiye şandin, ev hişyariya bo Tirkiye hatiye kirin, ji bo bala Tirkiyeyê bidin, terkîza Tirkiyeyê bidin ser vê pirsê. Him ew dagirkeriya li Ukraynayê ji bo dawî were û ew daxuyaniyên Kirimê yên Erdoganî di derheqê Kirimê de niha pozîsyona Tirkiyê, pêgeha Tirkiyê zelal kiriye li gor wekî konjonktur, wekî aboriyê de, di warê aboriyê de Tirkiye dixwest di pêvajoya hilbijartinê de sûdek ji vê helwest ji vê helwestê werbigire lê Biden rê neda Tirkiyeyê siyasetek wiha birêve bibe. Washington sînor datîne pêşiya Erdoganî dema Erdogan wan sînoran derbas dike ji wan sînoran derdikeve wê demê Amerîka hişyar dide wekî ya di TÜSİAD'ê de jî Tirkiye jî neçar e guh bide wan hişyariyên Amerîkayê heta niha her tim guh daye û li gorî welatên Rojavayî û Amerîkayê Tirkiye pêgeha xwe diyar kiriye niha jî Tu dibêjî heta niha her tim guh daye lê li ser astê wezîrê derve heta Erdogan bi xwe jî gotibû ew pabendî biryarên Amerîkayê nabin derheqî vê mijarê. Divê Neteweyên Yekbûyî biryareke wiha bide. Bi reya te dê Neteweyên Yekbûyî jî bikevine pey biryara Amerîkayê? Daxuyaniyên bi vî rengî berê jî hatibûn dayîn, hin biriya Erdoganî, hin biriya Wezîrê Dervê Tirkiyê Çavuşogluyî daxuyaniyên bi vî rengî hatibûn dayîn. Di encamê de bêguman îro Tirkiye di warê hin mijaran de digel Amerîkayê dikeve nav nakokiyan lê di dawiya dawî de helwesta Tirkiyeyê di çarçoveya wê di wê çarçoveya ku Amerîka diyar kiriye de ye siyaseta Tirkiyeyê ev siyaset qet neguheriye yanî dema em berê xwe bidin van 20 salên dawî û hikûmeta Erdoganî û dema em berê xwe didin em dibînin ku ev desthilatdarî siyaseta xwe li gorî siyaseta welatên Rojavayî û Ewropa Amerîkayê diyar kiriye Tirkiye û bêguman dema em berê xwe bidin dê eger em bipirsin dê siyaseta Tirkiye dê li kû derê raweste pozîsyona Tirkiyeyê dê dîsa aliyê Rojavayiyan be him. Di warê mijara Ukraynayê de, di warê mijara Sûriyê de jî dê wiha be. Baş. Hêjayê Yaşar Aydin, ev axiftinên tu dibêjî di demekî de ku aboriya Tirkiyê gelek xirab e. Tirkiye dixwazîtin ku biznismen, karsazên Rûsiyên ku nikarin ji vir û şûnda piştî şerê Ukrayna li welatên Rojava Amerîka bixebitin, wî pareyî bidize bînîte Tirkiyê xebatê pê bikin. Jixwe piştî şer bi dehan karsazên Rûsî hatine Tirkiyê. Di van şert û mercên giran ên aboriyên Tirkiya tê de derbas dibît ku heta niha bi qasî 25 milyar dolaran bazirganî di navbera Tirkiye û Rûsya heye. Tirkiye hîç rêyek heye ku xwe ji sizayên Amerîka xilas biket. Cara dibêjin hêlkeyên xwe di nava her du sebeteyan biparêzîtin. Li ser vê mijarê zêde şansê Tirkiyeyê niye ji ber ku aboriya Tirkiyeyê zêdetir bi welatên rojavayî re pêwendî daniye aboriya Tirkiyeyê û 85 milyon mirov dijîn li Tirkiyeyê. 25 milyar dolar dema were Tirkiyeyê ev pere ne ew pere ye ku aboriya Tirkiyeyê ji nişka ve bihêz bibe û gav pêşte bavêje. Lewma Tirkiye dikare hindek pereyan bîne ji Rûsyayê an jî ciheke din hindek hevpeymaniyan bike. Welatên Rojavayê dijî ve ne jî nerazîbûnên xwe li ser vê pêwendiyê jî nîşan didin. Ji ber ku Tirkiye li Tirkiyeyê karsaz kar zêdetir bi welatên Ewropayî re tê kirin. Lewma Tirkiye dikare ji cezayan yanî eger ceza were dayîn Tirkiye dikare zêde bi bandor bibe, bandoreke neyînî li ser Tirkiye bike ev henê û wê demê Tirkiye neçar dimîne ku pêwendiyên xwe yên aborî yên digel Rûsyayê jî sînordar bike. Lewma em behsa cîhaneke aborî dikin ku Tirkiye zêdetir bi welatên rojavayî re karê aboriyê dike. Lewma em dikarin bibêjin aboriya Tirkiyeyê dema em berê xwe bidin mezinahiya aboriya Tirkiyeyê belkî ev pereyên biçûk bin lê ev ceza dikare aboriya Tirkiyeyê bi dijwarî bihejîne. Hêja Yaşar Aydin, aborînas û pisporê siyaseta navdewletî ji Stenbolê. Spas.